وڵاتی کوریا باشور 300,000 دلار وەکو ئالیکاریین مرۆڤاهی ji bo پسەدên هەزاران derbeder û penaberên li Herêma Kurdistanê dimînin pêşkêşî Herêma Kurdistanê dike. Di hevdîtinekî de navbera Wezîrê Navxweyî Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Qunsilê Kuriya başur li Herêma Kurdistanê وڵاتê Kuriya 300,000 dolarê Emerîkî wekû alîkarî ji Herêma Kurdistanê re ji bo hebûna bi sedê hezaran ji penaberên Rojavayê Kurdistanê û hejmarek mezin ji derbederên Iraqê jî li ser xaka Herêma Kurdistanê pêşkêş kir. Rêber Ehmed Wezîrê Navxweyî Hikûmeta Herêma Kurdistanê di twîtekî de li ser opela xwe ya civakiya taybet Twitter belav kir ku wî lê gel Choy Kwang-chîn Qunsilê welatê Kuriya li Herêma Kurdistanê bîrnameyek protokolî taybet derbarê pêşkêşkirina alîkariyên mirovahî ji bo penaber û derbederên li Herêma Kurdistanê dimînin, di navbera wan û Kuriya Bakur de girêdan. Wezîrê Navxwe amaje kir jî ku birêya bîrnameya protokolî di navbera wan û Kuriya Bakur de hatî imzakirin 300,000 dolar wekû alîkariyên mirovahî ji bo penaberên li Herêma Kurdistanê dimînin hatine pêşkêşkirin. Ew jî ji kelûpel û pêdiviyên zivistanê pêk wê lê ser penaberan were dabeşkirin. Tevî rewşa aboriya xirabiya ku Herêma Kurdistanê di van salên borî de tê re derbas dibû, lê herdem dergehê xwe li pêşiya penaber û derbederan vekiribû. Ku ji destpêka krîza Sûriyê taweke niha, bêhtir ji 250,000 ji penaberên Rojavayê Kurdistanê derbasî Herêma Kurdistanê bûne û neh kamp ji bo wan ji aliyê hikûmeta herêmê ve hate avakirin. Serbarî hejmarek mezin ji penaberên Rojavayê Kurdistanê di nava bajarên Hewlêr û Slêmanî û Duhok û Zaxo jî neştecî bûne û berdewam alîkariyên mirovahî xizmetguzarî ji aliyê hikûmeta Herêma Kurdistanê ve ji bo wan tê pêşkêşkirin. Her wiha hejmarek mezin ji derbederên Iraqê jî li Herêma Kurdistanê dimînin.